حمد ji Xweda re bin bêhijmar selat û selam li ser Resûlê Xweda bin. Gelî xuşk û birayê Musulman, malûm e em di mehek mübarek de ne. Mehek herî xêra wê zêde zêde ye. İnşallah Xweda bikin nisîb ku em we tev de ji xêr û bereketa vê mehanê îstîfade bikin. Lêbelê gelî xuşk û birayê Musulman, wesiyeta dînê İslamê li me ev e. Em muhafeza xwe bikin ku em rojî bigirin û em terawîha bikin, em bi şev rabin şevnimêja, em Qur'anê xitm bikin, em zikrê Xwedayê Teala bikin, em sedeqa bidin, em ihtiyaciyê însana gîdermîş bikin û em nefsa xwe biteabînin, em vê teabê gişî bibînin û yekî di werin rahêle xêrê me û gişa ji xwe re bibin. Gelî xuşk û birayê Musulman, gerek em muhafeza xwe ji vî tiştêhanê bikin. Wê hinkî di çawa werin rahêlin xêrê me bibin, çaxa gova tiştêhanê em gişa dikin û îja dûr em xeyba birayê xwe Musulman bikin, em bavînin însanê Musulman, ava temamê xêra rojiya me, a terawîh û nimêjê me, a Qur'ana me, a zikrê me, a sedeqê me, a ew ihtiyacî însana ku em gîdermîş dikin, ra qiyametê wê bêdan ji wî însanê hanê re. Malûm e tevayî gelî xuşk û birayê Musulman, Resûlê Xweda di hedîsê xwe de wiha dibe ê got îflas kiriye ji ummeta min roja qiyametê ew yê gotêv sermiyankî mezin xêr pir kirine, ema avîtiyê filan kes avîtî xelkê xeybayê dikir werhasil zulm li wiya kirî li ê dikiriye, dibe xêra wan xêrê wî temama didin wanê xwediyê ê got mesela xeyba wan kiriye. Dibe xêra heca wî mesela din ê got zulm lê kiriye, dibe xêr tiştek di destî wî de namîne, îja gunehê wana dixin ser gunehê wî nestezî billah û berî wî didin cehennemê. Xweda me we tev de muhafeze bike. Gelî xuşk û birayê Musulman, nexwe em ê çir bikin, em ê rojiya xwe bigirin, em ê nimêj û terawîhê xwe em ê bikin, sedeqê xwe em ê bidin, ihtiyaciyê birayê xwe Musulman em ê gîdermîş bikin, em ê daîma nefsa xwe di raya xêrê de biteabînin, ema wan xêrê xwe em ê muhafeze bikin, em xeyba birayê xwe Musulman, em dedîqodiyê fesadiyê nakin, ji bo gova xêrê me nerin ji wan re. Xwedayê Teala muhafeza me we tev dibike ji dedîqod û xeybetê. Xwedayê Teala bikin nisîb roja qiyametê em ji xêra îbadetê xwe, rojiya xwe, nimêj û Qur'ana xwe em bixwin, ne gu hinkî de jê bixwin. Selama Xweda li ser we be.